Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Eger Xwedê hez ket ev care jî dê behsî rêkeka dî keyn ji rêkê biheştê. Ev rêke xwendina ilmê şerîetî ye. Ku mirov îbadetê xwe berî biketin, ilm pê hebîtin. Evan îbadetê tenê bi zanî dê çawa ketin. Ilmê şerîetî me yê hey hindek wacib e, wacib e li ser hemî mirova bizan. Wekî niyasîna ruknêt Îslamê. Mesela nivêje, lazim e tu bizanî şertêt nivêjê çi ne, wacîbatêt nivêjê çi ne, ruknêt nivêjê çi ne, rojiyê, evan tiştê tenê. Ew îbadet, ew îbadet, evêt mirov berdewam diket, rojanêt xwe de diket. Lazim e te ilm pê hebî, te zanîn pê hebîtin. Naçî bî tu mezin bibî emrê te bîte 60 70 sal Fatiha te ya xelet bî, tu ruknêt nivêjê nezanî, tu çi ji dînê xwe nezanî, tu mena şehedê nezanî. Naçê bîtin. Wacib e li ser te tu hindek tişta ji dînê xwe bizanî. Vêca wextê tu rêkeka ilmî digirî û tu diçî xwe dînê xwe de şaraza dikey û ev e wacib e jî li ser mirova ku dînê xwe bizanin. Rabbil Alemîn Azze ve Cel li te bete biheştê. Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam emir dikedin. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen. Her kesê rê her kesekê rêkekê bigirîtin. Evê rêka henê biçît xwe ilmê şerîetî de şaraza bikedin. Sehhelallahu lehu tariqan ilel cennetî. Rabbil Alemîn Azze ve Cel dê bo vî mirovî rêkekê bi sanayiyê xîtin bo biheştê. Îden ewa wacib li ser te tu bizanî di dînê xwe de divê tu xwe fêr kê. Ilmê şerîetî bixîne û xwe di dînê xwe de zana ke Xwedê Teala te bete biheştê. Ka çawa mirovekî hey pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam bijî 60 sala nivêja diket xwe yek jê nayê te qebîl kirinê. Sicda wî ya timam e rukûa timam nîne. Rukûa timam e sicda timam nîne. Ev ew mirove ew ê nezan di dînê xwe de dînê xwe nizanîtin. Îbadetê xwe dirist nagedin. Îbadetê wî jê nayêne qebîl kirinê. Vêca wextê mirov xwe zana ke di dînê xwe de ev e dibîte rêkek ku mirov daxilî biheştê bîtin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.